Ji dova em şahidiya erdnîgariya Rojava dikin. Em sazî û rêxistina dezgeha ziyaret dikin. Bi rastî jî pêwîstiya Rojava heye bi çareserkirina pirsgirêka Kurd. 13 sal e di bin dorpêçkirinê de gelek zor û zehmetiyên girîng de derbas bû. Lê modelekî jiyanî li vê derê heye, modelekî hevpar li vê derê heye, jiyanekî hevpar, hevbeş, bi rûmet li vê derê heye. Îro statuya Rojava, rêveberiya Rojava û civaka Rojava ji tu kesî re, ne ji Tirkiyê re, ne ji herêmê re rêveberiyekî, modelekî tehdîd nîne. Heger ev model, ev statu were parastin, were mîsogerkirin, were qebûlkirin, em hêvîdar in. Me ji dîtinê me ji do heta niha wê ev modela Rojava Rojhilata Navîn wê gelek pêşxistinên civakî. Ji ber wê yekê em jî şandeya Bakurê Kurdistan û Tirkiyê çi bikeve ser milê me alî dîplomatîk û siyasî û xebatê civakî em ê piştgirî bidin vê helwestê. Di demên di vê pêvajoyên.